باش هەواڵên هێژا تەماشەوانên برومەت ser ekranên Arwar TV ne. Îro hûn dizanin roja duyem ya şerê ku Amerîka û İsraîl li dij Îranê dest pê kir. Diho min çend gotin gotibû ev şer weke şerê Îran û Amerîka nîne, weke êrişa Amerîka û İsraîl li dijî Îranê bigotibû, ji ber ku diho dema Amerîka û İsraîl li hember Îranê ketin nava êrişan, Îranê bersiv nedida. Yani êriş yekalî li hember Îranê çêdibûn. Lêbelê diho êvarê ve êrişên Îranê jî dest pê kirin. Yani Arwar TV'de jî me hin dîmen weşan, mesela dîmenên Tel Avivê yê Jerusalem yê Doha û her wekî din Îranê jî mîsîlê xwe, mîlîsê avêt, bombeyê xwe avêt ser İsraîl û her wiha Qatar, Dubayî, Suudi Arabistan, yani hema nîzîkê me re dikarin bêjin nîzîkê 10 welat êrişên Îranê li hember çêbû. Yani ev evî me re dikarin bêjin şereke di navbera Îran, Amerîka û İsraîlê de dest pê kir niha dimeşe. Ya herî girîng, bûyera herî girîng ew e ku îro ji aliyî rayedarên Îranê ve hate diyarkirin ku Hamaney hatiye kuştin. Yani Amerîka û İsraîl diho gotin me Hamaney kuştiye, lêbelê kesî bawer nekir. Îro rayedarên Îraniyan daxuyanî dan gotin belê, yani serokê dînî Hamaney hatiye kuştin. Yani êdî ekît me re dikarin bêjin Hamaney hatiye kuştin û li gel Hamaney pir rayedarê peyebilin yê din Îranê jî hatine kuştin. Hin navê wan têne zanîn, hin jî navê wan hê nediyarin û heya niha nîzîkê, yani qasdê hejmarê têne gotin nîzîkê 500 kes divê hatine kuştin. Lêbelê ez bawer dikim ev hejmar ne hejmareke rast e, ancak devê pêş me de hejmar wê nekdibin. Lêbelê niha şereke di navbera Îran, Amerîka û Îsraîlê de dimeşe. Bêguman şereke dema li Îranê bimeşe pêwendiya xwe wê bi Kurdan ve jî çêbibe. Ji ber ku parçeyeke Kurdistanê ji aliyê Îranê ve hatiye dagirkerkirin. Rojhilatê Kurdistanê dibin bandora Îranê de ye û her wiha Îran di sînorê başûrê Kurdistanê de ye. Em ê derbarê vê şerê de hin şîrove û analîzan bikin. Hevaleke min ê ezîz heye, ez bigrim ser ekranê Doktor Huner. Keke doktor tu bi xêr hatî. Êvar baş Kak Ehmed, zor spas bû te, zor spas bû mêwandariya te. Heval doktor, ez bawer dikim yani çendî jî tu li rê de bî, tu çûyî hatî civînê beşdarî civînê bû, do civîna te hebû, lêbelê ez bawer dikim te vê şerê şopan. Tu zanî niha li hember Îranê şer dimeşe. Tu bixwe jî yani çendî tu ji başûrê Kurdistanê bî, tu ji rewşa her çar perçeyê Kurdistanê jî dişopînî, dizanî. û bi taybetî jî rewşa Îranê tu baş dinasî, dizanî. Ev şerê ku niha tu zanî Amerîka û İsraîl va du roja li hember Îranê di nava êrişê de ne. Îran jî ji diho êvarê ve êrişê xwe çêkir li hember bi taybetî bazên leşkerî yê Amerîka ku li rojhilata navîn hene û her wiha li hember İsraîlê. Tu çawa dibînî? Gelo ev şer wê dirêj dewam bike yan weke şerê dema borî sala borî 12 roja dewam kir, ew jî wê di nava çend roja da
بقەدە و هەروەها کوشتنا علی حەمانەی ژی هاتە تەسبیتkirin yani Amerika û İsraîl destpêkê gotin nekuştiye lêbelê îro jî ji aliyê rayedarê Îranê ve ev hate teyîdkirin ku Elî Hamaney hatiye kuştin. Tu çi dibêjî? دووبارە سپاس کاک ئەحمەد بۆ میواندارەتە لە ڕاستیدا وەکی جەنابێتە فەرموو ینی ڕەوشە دوی ینی ئەو دوو ڕۆژێ ڕابردوو ینی ڕەوشێکێ جودایە ji gelek aliye aliyê siyasî aliyê emnî ji aliyê artişî yan serbazî bêjî ئەما بەری بچمە سەر ئەو ڕووداوە من dixwazim tiştekî yanî dîrokî bas bikim bi Kurtî بۆی بزانین yani bizanîn rewşa Îranê û sîstema siyasiya Îranê rayedarê Îranê çawa hatin tên damezrandin û sîstem çawa ye. Belê. Gerek. Di duay sala hefta û nû yani piştî salê 1979 şorşa İslamî li Îranê dikir Xomeyni diye desalat digirît nîzama yan sîstema padşahî ya sîstema melîkeyetî di Îranê diçî piştî salekî cengê Îran û Iraq dest pê dike. Ew cengê Îran û Iraq 8 sala dirêje dikişî bandoriyeke mezin ji hemû aliyê ser Îranê dirost dike. Ji aliyê siyasî, ji aliyê îdeolojî, ji aliyê civakî, ji aliyê ferhengî, ji aliyê kulturî, ji hemû aliyê siyasî û diplomasî de. Yani rewta Îranê, rewşa Îranê dihête gorî, yani ew rewş gorîna siyaseta navxwe Îranê qonaqekê dîke dête dirostkirin. Yani ew 8 salê cengê Îran û Iraqê rewşekî niye. Li mawê di wê muddetê de yani ew maweyî ke şerê Îran û Iraqê bû, cengê Îran û Iraqê bû, ew şer de li Îran de nîzama siyasî ji ber mebnaya ceng de hate yani îdamedan. Îdamê xwe dide, berdewamî dikir. 8 sal piştî 8 sala Sala 89 etwanîn bêjin piştî 8 sala 89 sîstema siyasiya Îranê ji fitwaye û ji artêşê dite der diçîte sîstemeke medeniyê dînî mezhebî şîî. Ew sîstem berdewam dike ta sala 2005 bi taybet ser demê Refsincanî, Xatemî ewane bandoriyeke mezin ser siyaseta Îranê hebû Îran veken. Îran ji aliyê azadî, ji aliyê rojnamegerî, ji aliyê rêxiraweyî gelek ji aliyê gelek heta ji aliyê jen, ji aliyê gelek derdîtê kulturî de vekirîneke mezin di nav Îranê çêbû. Lê pişta sala 2005 wextê Ehmedînejad hate ser desalatê de supayê pazdaran yani ertişa pazdaran, ertişa supa hêwaş hêwaş desalatê xwe ziyad kir di nav hikûmetê û di nav dewlet de. Desalatê wa ziyad bû, gava desalatê wa ziyad bû proseyên medeniyê siyasî di nav rewşa medenî, rewşa dîmokrasî ya rojnamewanî ya her alîkê dîke paşekşeke mezin çêbû. Ew bû sala 2011 abloqê ser Îranê gemaroyê ser Îranê aborî ziyad bûn ji layê Emerîka, ji layê Ewropa, ji layê Encumena Asayîş ew bandor karîgerî bandor rastexwe karîgerî ser Îranê dirost kir. Ew bandorî berdewam bû her salek rewşa Îranê xerabtir dibû ji aliyê bi taybetî krîza aborî, krîza darayî ew krîz yanî roj bi roj ziyad dibûn. Piştî şerê 12 rojê İsraîlê û Îranê Emerîka hate nav yanî sala borî de qonaqekê yê nû hate pêş li Îranê de. Ew qonaxa nû çi ye? Yani rolê supayê pazdaran kêmtir bû di nav damezravê dewlet de. Ama binbir nebû yani xelas nebû. Temam nebû. Em qonaxa êsta ew qonaxê piştî ew dû roja yani me rewşa Îranê nûekî dîke ye. Karîgeriya rewşa Îranê, rewşa siyasî di nav Îranê de bandorî heye ser hemû welatê cîranê Îranê, ser navçe, ser dunya, ser parçeyê Kurdistanê jî de.
جبر هەندێ ئەو ینی سیستەما سیاسی ئەلان ئەگەر بێژین سیستەما سیاسی لە ئیرانێدا چاوە ئیدامە دەدا ئەگەر نا پێشی ئەوە باز بکەین حەز دەکەم باسی شتێکی بکەم ینی ئەو شەڕ بەردەوام دیکە ئەو شەڕ زیاد دکێشی ینی یان چەند ڕۆژێک دخایێنی ئەو ئاخافتنێت ئەگە ئاخافتنێت چەند ڕۆژی پێش ترامپ تەماشا بکەین لێ بنێرین ئەو هێرشە ئاسمانی بۆ سەر ئیرانێ درێژ ناکێشێت ینی ماوەکی کورتە لەوانەیە هەفتەیەک دوو هەفتە بەردەوام بکە ینی لە باشترین حالەت دوو هەفتەی دیکە سێ هەفتەی دیکە بەردەوام دیکە ئەما پرسیارێک لێ دێتە پێش سیستەما سیاسیە ئیرانێ بە ئارتەشە ئاسمانی یان بە هێرشێت ئاسمانی دەهێتە گۆڕین یان نە ئەو یەک ئەگەر نهێتە گۆڕین سیناریۆیە vê سیستەما سیاسیە ئالان چ دبێژە ئیرانێدا ئەوان پرسیارێ مەزنن Yani tu zanî Donald Trump li gorî zagona bingehiya Amerîka mafê xwe heye li dij welateke li dij dewleteke operasyoneke bimeşîne û divên operasyon ne şer operasyoneke bimeşîne û ev heya du meha dikare dom bike piştî du meha jî mafî wî heye mehekî dirêj bike yani sî rojê din dirêj bike ev dibe sê me. Yani Donald Trump bêku îzinê ji kongreyê bigre bêku destûrê ji kongreyê bigre heya sê meha jî dikare li hember Îranê vê operasyonê bimeşîne. Lêberê yani li gorî hin çavkaniyan Donald Trump pir zêde naxwaze vê dirêj bike van operasyonê hewayî li hember Îranê dirêj bike ji ber ku çiqas operasyonê hewayî li hember Îranê dom bike weqasa lojîstîk diçe weqasa peletê xeşkirin û bütçeya Amerîka jî tu zanî îsal di nava tengasiyekî de ye. Ji ber vê yekê niha da li Amerîka dengeke li hember Donald Trump bilind dibe. Tê gotin ku Donald Trump belkî pir zêde ne. Yani heya du hefta sê hefta jî vê operasyonê dirêj bike û wê bisekine. Li gorî te mesela em bêjin weke te got operasyon hewayî gelo wê bikaribin rewşa rêveberiya Îranê biguherîne ya ne zaten armanca İsraîl û Amerîka ew e ku di stratejiya rêveberiya Îranê da guhertin çêbibe. Yani heya niha negotine em dixwazin rêveberiya Îranê bi tevayî biguherînin. Ew jî dizanin zehmetek û rêveberiya Îranê bi tevayî bêguhertin. Lêbelê ew dibêjin divê stratejiya rêveberiya Îranê bêguhertin. Yani Alî Hamaney hate kuştin, şûna wî da rêveberiyeke nû niha rêveberiyeke demî ji sê kesan çêbiye. Ew bi rêve dibin gelo operasyon heya du hefte sê hefta wiha bi hewayî dewam bike yani di nava rêveberiya nû ya Îranê de piştî Hamaney wê guhertineke çê bibe. Mesela İran wê hin şertên yani hemû şertên Amerîka na lêberê hin şertên Amerîka derbarê nükleer de derbarên em bêjin mîsîlê dirêj de wê hin gavan bavêje gelo. کاک ئەحمەد ڕاستی ئەو پرسیارێکی ینی وەکی لە جێ خۆیە لێ ما پێشی شار دەست پێ بکە بە سێ سیناریۆ من بخۆ سێ سیناریۆ دانابوو سیناریۆیەکێ ئەو چوو مە گوت باندۆری سەر ئیرانی دروست فشار سەر ئیرانی دروست دیکە بۆ ڕازیکردنا ئیرانی مەرجێت ئەمریکا قبول بکە ئەو چوو ئەلامە ئیران دەبەردەم دوو سیناریۆ دانا سیناریۆیەک ئەو سیستەما سیاسی ئیرانێ پشتی کوشتنە خامنەیی پشتی چوونە خامنەیی و ئەو ڕێبەبەرێ بالای ئەو ڕادێڕایەداری سوپای پاسداران هاتن کوشتن پرسیارم لێ دێتە پێش ئایا سیستەما سیاسی ئیران دێتە گۆڕین یان نە ئەگەر ئەو سیستەم لە ناوخۆ دێتە گۆڕین یان لە دەرەوە دێتە گۆڕین یانی خەڵکی دیکە دێن سیستەما سیاسی ئیران دەگۆڕینن ئەوەی هەتا ئێستا دیارە
يعني وكي دبيجين اماجيت هنا اماجيت ديار هنا سيستما سياسي ايراني جناو خو بيتا غورين او طرفت يعني ريفورم خواز او ايران دبيجين بالي ريفورم خواز دنا ايران ده هنا او بالي ريفورم خواز بين دسالات ايران سيستما سياسي بگورین نزدیک ببنن وجه امریکا ام مرجع امریکا راضی بن او یک سیناریو دو دوی او سیستم بردوام بکه خلق رابط سیستم سیاسی بیت گورین پشتی گورینش يعني او پشتی او چونه او جماعت رایدار پلبنده سپای پاسداران و جمهوری اسلامی ایران او بچن کی دیت جیوا پرسیار جویه آیا سیستما پادشاهی دوباره دید آیا سیستما کماری دید آیا سیستما فدرالی دید آیا ایران دابش دبید آیا اوه همو سیناریو نه اما حتی وگاوه اوه دیاره برچاو دیاره سیستما سیاسی لناو خود دیتا گورین اما نزانین یعنی چند روز داهاتو ماهی دو ماهی دیگه داهاتو سیستما سیاسی ایران لناو خو نکاری خو بگورید مرجع امریکا قبول نکن سیستما سیاسی دیتا بگورین یعنی پیشبینی کردنا وی روشه بنرینا من کاک احمد زحمته چون که بوچی زحمته پشتی کشتنا خامنه ای دوینه یعنی پیشبینی کردنا دوخه یعنی روشه ناوخوی ایرانی پزگریکی او پزگریک ناوخوی ایرانی ده یعنی زحمته پر زحمته جبر چی زحمته بردوام روشه که دینامیکی دیتا گورین او روشه دینامیکی لإيران دیتا گورین بسريعي نكاري يعني انسان يعني حتى انالايزش بكي دقيق تو ارمانج خو دست نشان بكي ليه ما وكي سيناريو دو سيناريو معنا اتفق آیا سیستما سیاسی لنا خود دیتا گورین بالي ريفورم خوازا دهن سیستما سیاسی ایران دوباره دیزاین دیکن اما او سیستما سیاسی ایران مرجع امریکا و مرجع اسرائیل قبول دیکن اگر او نبو سيناريو دو دوی او رادار بلند استاد جمهوری اسلامی بريفت بن او دچن چوا دچن شار دچن با آشتی دچن خلق را دبید اوه همو سيناريو نا لبردم من چند روز دهاتو هر دو سيناريوش کاک احمد بنرینا من باندوریا خو سر دو پارچه کردستان بتایبتی هنه يعني او روجالاتا كردستاني راستوخو باندوري هي اگر سيستما ايراني نچيت ويتا گورين ناو خدا کاریگری هر هي باندوريا خو هي اگر بچيش باندوريا خو راستوخو هي و ناراستوخو هي بنرينا من سر باشوري كردستان لبروي باشوري كردستان نزدیکی 580 کیلومتر اول هنر بری ام در باس روشا yani bandora ویل سر روشا باشوری کردستان ببین yani tuzani li Rojhilatê Kurdistanê pênc hêzên Kurd ji vir demek berê hatin gel hev îtîfaqek çêkirin. Di nava wan da Pejak jî heye. Yani heyan daha ji van hêzên Kurdan eweke şer derneketiye. Hê pratikeke şer me nebî. Ku va du roje êrişên Amerîka û İsraîl hember Îranê çêdibin جالی کردان و تو ایریشک امبیجن لشکری تو چالکه که لشکری تنه لگوری هن آگاهیان تیگوتن کو کردن روجلات لبندن کو امریکا و اسرائیل آلیکاریه بدنوان آلیکاریه لشکری بدنوان و جوان را بیجن ام لپشتوانه هم بکن حرکت شر بکن و شر بکن یعنی آگاهیه که ولو هیه آگاهیه که جی تیگوتن کو Kürt naxwazin bikevin şer. Yani Kürt naxwazin ne li hember İranê li gel Amerîka cihbîrin ne jî weke em bêjin dervey Amerîka û İsraîl li hember İranê vê demê şer bikin. Kurd dixwazin tenê xwe biparêzin. Yani li gorî te helwesta Kurda wê çawa bibe. Ez nabêjim li gorî te divê çawa bibe. Li gorî te li gorî rewşa ku niha heye tu çawa dibînî Kurd و روجلاتی کردستان لهمبر ایران و چه بکن و
پشراجی تو چه دخوازی؟ تو دخوازی که کرد چاوا تر بگرن. بله لراستی دا کاک احمد او کۆمبوونا ئەو هێزێت کوردی یان ئەو جڤینە هێژێت کوردی بەیاننامەک دەرکردنە پێنگاوێکی باشە لێ من باسی دوو سیناریۆ کرد ئەگەر سیناریۆ سیستەما سیاسیە ناوخۆ بێتە گۆڕین بەنەرینا من شەڕ ناوخۆ کورد نکاری شەڕ بکە یان شەڕی ناوخۆ ناو ئێرانە دروست نابی یعنی سیستەم دێتە گۆڕین پشتی هەنگی دەکەوتە سەر ئاسا سەر ڕەوشا کووردا چاوا دێتە پرژاندن چاوا سیستەما سیاسیە ئێرانەدا پێکاتێ دیکە یەک قەومی دناو ئێرانەدا جێخۆ دەگرێن پێکاتێ سیاسی جێخۆ دەگرێن یعنی سیستەما سیاسی ئێرانە چاوا دێتە دامەزراندن پشتی وێ سیناریۆیەکە دناوخۆدا ئەگەر ئەو سیناریۆ نەهێت جێبەجێکردن سیستەما سیاسی ئێرانی هاتە گۆڕین چاوا دێتە گۆڕین بتنێ بە هێرشی ئاسمانی دێتە گۆڕین نە زەحمەتە لازمە هێرشە زەمینی هەبن ینی یەعەردی هەبن هێزی عەردی کینە یەک ژە ئەساسێت هێزێت عەردی بەشێت گەورەی ئیکانی هێزێت کوردینە هێزی چەکدار هێزی دیکە هەنە ئەمە هێزی ڕێکخراو مەسەلەن وەکی تاڕادێک ڕێکخراو کوردن بەنەرینا من سیناریۆی دووەم ئەگەر سیستەما سیاسی ئیرانê مەرجی ئەمریکا قبول نەکردن ئەو سیستەما چەند ڕۆژێ داهاتوو مەها داهاتوو چەند مەهێ داهاتوو دێتە دامەزراندن ئەگەر مەرجی ئیرانی و مەرجی ئیسرائیل قبول نەکردن بەنەرینا من جەنگێکی ناوەخۆی لە ئیرانە دەست پێ دیکە بۆ هەگۆڕینا سیستەما سیاسیە ئیرانی ئەوە سیناریۆی دووەم ئەو جا مافێک کورد چاوا دێنە دەستە بەرکردن سیستەما فێدرالی دەبیت سیستەما خۆبەڕێوەبەری دەبیت ستاتۆیەک دەبیت یان ئەوانە ناهێنە ستاتۆیەک ناهێنە جێبەجێکردن ینی پشتی ئەو سیناریۆیە دووەم بەنەرینا من ڕەوشا هێزێت کوردی vêgavê تاڕادێک باشترە ji hêzê dîke ئەمما لازمە دوو ئامادەکاری هەبێت دوو نەخشە ڕێگە هەبێت هێزێت کوردی نەخشی هێزی کوردی ئەگەر سیستەمی سیاسی نەهاتە vêgorîn تەنها دیزاین بوو سیستەما سیاسیە ئیرانê ما ئەمما بالê ریفۆرم هاتن ئەو نزیک بوون ji ئەمریکا و ji ئەوروپا و ji هەر ئالێکی دیکە هێزی کوردی لازمە فشار سەر وان بکەن حەقی خۆ دناو ئێرانê دە چوارچێوە ئێرانێدا حەقی خۆ بدەست بێنن ئەوە یەک ئەگەر نەبوو سیناریۆە دووەم جەنگ ji ئێرانê چێبوو شەڕ چێبوو هێزت کوردی هێزی چەکدارن لازمە ستاتۆیەکە لە ڕۆژهەڵاتا کوردستانê بۆ خۆ بەهێز دیفاکتۆیەک چێ بکەن وەکو ئەوە لە باشوور چێبوو وەکەوێ لە ڕۆژاوا چێبوو ڕەوشە ڕۆژاوا ینی نە باشە ئەمە وەکە کول ڕۆژاوا تێخواستن چێ ببەن بێژن بەڵێ دێخواستن چێ بەڵێ ئەو دیفاکتۆیەک چێبی ئەوە ینی ئەوە دوو نەخشە ڕێگایە چاوا پلانێ وا چییە دە ئیرانێدا ئەوان چ دخوازن خۆبەڕێوەبەری دخوازن ستاتۆ دخوازن فدرالی دخوازن چ دخوازن ئەوە ji gor planê û ji gor stratîca wayە ئەو دوو شت هەنە ئەمما کاریگەری باندۆریە ڕەوشە ئیرانê سەر بەشێت کوردستانê dibît بێگومان بەش کاریگەری دەبێت ji her aliyekî ببوورە ینی سیستەما سیاسی بێتە گۆڕین نهێتە گۆڕینیش باندۆری سەر بەشێت کوردستانê dibît نتنێ تەنێ سەر باشوورێ کوردستانê dibît 580 کیلۆمەتر سەر باکوورێ کوردستانیش دەبێت چونکە سنوورێ ڕۆژاوای کوردستانê ببەخشە ینی باکوورێ کوردستانê digel ڕۆژهەڵاتی کوردستان نزیکەی 500 کیلۆمەترە ینی باندۆری هەیە ji her aliyekî باندۆری هەیە ئەمە ئەگەر ڕەوشە ئیرانê تێکچوو پلانێت هێزێت هەرێمی چییە وەکی تورکیە وەکی وڵاتێت خەلیج وڵاتی کەنداو ئەمریکا پلانێوی چییە ئیسرائیل پلانێوی چییە ڕەوشە کووردا چاوابی پلانێ کووردا چییە کورد ji gor کام بەرژەوەندی diçin ینی ئەوە هەموو پرسیارن ینی ڕاستی ینی پلانê derbarê Îranê da ez bawer dikim yani planê dewleta Tirk heve tune ve jî pir zêde girîng nîne lêvelê qasê ez dibînim planê Kurda jî pir zêde tune yani Kurd jî xwedî plan nînin lê plana Amerîka û İsraîl bêguman heye yani Amerîka û İsraîl qasê em dişopîne heyan niha
بحثا گوهرتنeke bingehîn ya rejimê nakin ew zêdetir dibêjin di stratejiya rêveberiya Îranê de guhertin çêbibe. Ji bo ku stratejiya rêveberiya Îranê de guhertin çêbibe jî heval huner tu dizanî yani pêwîst nîne ji nava gel em bêjin hêz derbikevin rêveberiyê biguherin. Rêveberiya niha nava xwe de dikare guhertinê çêbike lêbelê ew senaryoyê te behs kir yek jê ew e jî ji gel ji nava gel hêzeke çêbibe ew hêz rêveberiyê bigire dest xwe dema ew hêz rêveberiyê bigire dest xwe yan jî di pêvajoya ku ew hêz rabe û li hember rêveberiyê serî hil bide û li hember rêveberiyê şer bike wê demê bêguman pêwîstî bi hêzeke Kurd ya Kurdan jî heye. Yani Kurd çawa heyan niha wiha bêdeng mane wê demê nikarin bêdeng bimînin. اري براستيك هذا احمد يعني او روشة حتى ان وكي دبيجين او وكي جناب تباسكر يعني ارمانجا امريكا واسرائيل كورينا سيستما سياسي جبنجهي او نينا يعني حتى استا فيغا تشتكي وصل Yani ez bawer dikim dixwazin lêbelê dizanin pir zehmet e ji ber vê yekê behs nakin. بله براستي زحمته چونك ايران جگلك اليا زحمت جغرافيا ايراني جغرافيك مزنه مليون و 600 و قصور هزار کیلومتر دو جای پیکاتت قومی پیکاتت اتنیکی کلتوری د ایران ده یعنی جغرافیا کلتوری د ایران ده نقشا جیو کلتوری د ایران پزگیری که وی زورن Yani nêzîkê dê hev etnîsîte li Îranê dijîn. بله او دابجبونا جغرافیا ایران معقده دو کاری دابجبونا ایرانی تکشونا روشا ایرانی باندوری خو سر گلک آلیا هست سر ترکیه هست سر خلیج هست سر وکیم باسی که سر هر دو پارچه کردستان باشوری کردستان و باکوری کردستان دبی لسر روشا کرده بشه وکی گشتی دبی لسر آسیا ناوراز دبی لسر قفقاز دبی لسر پاکستان دبی لسر افغانستان دبی یعنی روشا گورینا سیستما سیاسی د ایران د دوی جغرافیه مزن ده و دوی پلیت ده باندوری سر همو آلیا دبی باندوری سر حتی وزه دبی دنیا ده سر گلک آلیا دبی گلک شدی که دبی جبر هنده گورینا سیستما سیاسی دناو خوش ده او هیز سربازی مزن دناو خو ایران ده هیز که ایدولوژیه اول احمد یعنی هیز ایدولوژی الان اسرائیل و امریکا دکارن رادار پلبند ایران دکوژن اما گورینا سیستما سیاسی د ایران ده بنرینا من پزگیری که وی زورن یعنی پر زحمته آسان نیه جبر هنده بدیل دیگه الټرناتیو دیگه چیه الټرناتیو دیگه اوه که وکی مباسکت سیستما سیاسی د ناو خو بیت گورین دبیجن پشتی کشتنا خامنه ای گلک شروفکار دبیجن پشتی کشتنا خامنه ای و رایدار پلبند سپای پاسداران د عالیه وزارت بروانی سپای پاسداران جعالیه استخبارات جعالیه هر تشی جعالیه او رایدار او نزدیک خامنه ای بود کشتنا او انسانان جشره 12 سال بوریو ایجاد بنگهیه که گورینه چه بوه اما پشتی شر بنرین آمن سیستما سیاسی ایرانی وکی خونامین هیچ جا او به هیچ پیشبینه که زانستی یا مو بابتی سیستما سیاسی ایرانی وگاوه پشتی شر وکی خونامین یعنی دهت گورین yani sistema siyasi İran'ı vaki 2 sal barina 2 salek barina yani jinnaha ve tezveci de sistema rejima İran'ıyla ve guartin çebuye bale çebuye yani radar pleband gorayna dinaxo İran'ış da dinaxo İran'ı da men yani kemek zamanı Farsi min başa yani ben temaşa dikem dinaxo da opozisyona ki mazin he dinaxo sistema siyasi İran'ı بيجن مثلا ما بو چی شر بو فلسطین بکن بو لبنان بکن بو سوریا بکن بو عراق بکن بو یمن بکن
خەڵکی me ku derê yanî rewşa me çawa ye di nav Îranê de opozisyoneke mezin heye Yani ama ew belê dengeke opozisyonê her ku diçe zêdetir bilind dibe. belê zêde bi taybetî de çend salê borî de yanî piştî şerê 12 roje yanî roj bi roj opozisyona navxwe Îranê bandoriya wî ziyad dibît argumentê wa ziyad dibin argumentê wa ji dirûst bûn yanî dibêjin lazim niye me sloganekî berskin bêjîn merg ber İsraîl merg ber Emerîka ev slogan xizmet be me nake ew slogan çû ev slogan 47 salî bû borî bû alan lazim e me sistemeke dîke siyasî stratîjeke dîke tebennî bikin bo ewey bitwanîn ji aliyê xelkê Îranê ji aliyê sîstema siyasiya Îranê biparêzîn و coğrafya siyasiya Îranê yek parçeyê xelkê Îranê biparêzin ew e boçûnê ew opozisyonê di navxwe sîstema siyasiya Îranê de ne opozisyonê derê yê derê sîstema siyasiya Îranê opozisyon me çend opozisyon di Îranê de hene opozisyonekî opozisyonê Kurdî ye wekî cenabê te baş kir ev pênc aliyê Kurdî û çend aliyê dîkeş hene dinyabînê wan bo siyaseta Îranê û bo paşeroja Îranê diyar e ewan çi dixwazin hindek diyar yanî hindek melûm e ama opozisyonekî dîke mezin heye roj bi roj mezintir dibît opozisyona grupê ew nizîkê kurê şahê Îranê ne ew yanî ew saltenet teleb dixwazin saltenet teleb yanî sîstema padşahî dixwazin ya demaşa ya demaşa kurê şah raberayetî wê dike ew diaspora de di navxwe Îranê jî de bi taybetî ji aliyê Farsa roj bi roj pêş vediçî argumentê we hene tiştê we hene o mîdyayekî we zebela heye mezin heye îstismar ser mîdyaya xwe dikin roj bi roj planê we ziyadtir dibî ama opozisyona belûca heye opozisyona aliyê dîkey çep hene komünîst hene ew hemû opozisyon hene ama yanî hatina vê opozisyona bo navxwe Îranê eger sînaryoya duam çêbû rewşa Îranê hate gorîn sîstema siyasiyê vê gavên sîstema siyasiya Îranê nema eger ew sîstema siyasî nema ew opozisyona derve Îranê bête Îranê rewşa Kurda dê hete gorîn benêrîna min hatina sîstema padşahiya berî bo ser kursiya desalatê rewşa Kurd xerabtir dibî baştir nabî ji ber çî beyannamê kurê şahê Îranê de rastewxwe dibêjî me dijî her parçebûnekê Îranê me sîstema federalî di Îranê naxwazîn hiç hêzekî Îranê hiç qewmekî Îranê statûyek bo xwe yan sîstema federalî yan xweserî yan xweberêwerî di Îranê qebûl nehate kirin dibêjît min supaya Îranê yê dahatû artêşa Îranê radestpêrim bang dikem bo serkûtkirina ew grupê dixwazin ji Îranê derkevin yan ji Îranê cuda bin tecziye telebin yanî ew dixwazin ji Îranê cuda bibin ji ber hendê ew rewşa Îranê û rewşa benêrîna min rewşa Îranê piştî vêgorîna sîstemê siyasî rewşa Kurdan rewşeke nadiyar e ji ber çî ji ber yek Kurd xwe ta êsta li Rojhilatê Kurdistanê nexşergehekî dirûst nexşergehekî wazih nîne çi dixwazin ji Îranê opozisyon hawpeymanek çê nekirdîne ew heye tiştê şexsî ne ew hene tiştê hizbî ne ji ta êsta yanî civînek konferanseke stratejî nehatiye dirûstkirin ji aliyê Îranê ewan çi dixwazin aya dixwazin cuda bin aya dixwazin di Îranê de sîstema siyasiya Îranê vê te gorîn ewan federalî dixwazin xweberêwerî dixwazin statûyek dixwazin çi dixwazin yan planê wan yê artêşî ya serbazî çi ne ji ber hendê ta êsta tiştek wazih nîne bo ewî bizanîn ewan çi dixwazin benêrîna min amadebûnek aziriyeka wan niye ew ê min dibînim ji gelek aliya
جعالی میدیایی، جعالی فکری، جعالی هزری، جعالی استراتیجی، جعالی سیاسی، حتی جعالی دیپلماسی هوا لحمه. يعني هزم یک کردی رجالات کردستان او دمك اپوزیسیونش دروي رجالات کردستان او يعني درفت وهابون كنال الدبلوماسي ترافيكي كدبلوماسي الدنيا دروز بك درفت هنا ج اوروبا ج امريكا اوان يعني دكارن درفت هنا لي مقابل ناكن بله درفت هنا لمخابن يعني ناكوكين ناوخوي راستوخو باندوري هي سر پروسا سیاسیه بنافخو رجالات کردستانی تشتكي ديك شباب احمد يعني دي تقريبا چند ماه بوري من وكي درنجان بيجيشتينا فرهنگا سياسي كلتورا سياسي ج ايران بشيوكي جيشتي كلتورا که يعني ضعيفه يلاوازه الجبر چه لاوازه يعني من خلق ايران دبينم يعني سيستم که پادشاهی بری 47 سال وان تاقی کریه دوباره دخوازن وی سیستمی بینن دەسەڵات بگری ji تاران کوردێمەش ڕۆژهەڵاتی کوردستانê کلتورا سیاسی ew îran kiltûra siyasiya Îranê yan negatif bandorî ser Rojhilatê Kurdistanê kiriye bi çi awayî ji ber yek tu wextî di çwarçevê dewletekê jiyan dikey siyaset dikey rastixo kultura siyasiya Enqereş ser Bakurê Kurdistanê heye ye Bexdaş ser Başûrê Kurdistanê heye ye Dîmeşq ser Rojavayê Kurdistanê hebû lê mixabin kultura siyasiya Tehranê yan zêdetir li ser Rojhilat heye erê zêdetir Rojhilat heye ser aliyê kulturî siyasî ji aliyê psikolojî ji aliyê siyasî ji aliyê diplomasî yanî pasîvbûneke mezin çêkiriye ew pasîvbûn nikarî tiştekî nûê tiştekî cidî durust bike ji ber hendê ev pirsgirêkeke mezin e bo durustkirina hezra siyasî bo durustkirina stratîjeke nû ya nû di nav sîstema siyasiya Îranê ji dahatû de yanî min berî çend roja min digotinê yanî hindek hevalê min hene ewan radarê pilebind in di nav hêzê siyasî Rojhilatê Kurdistanê min digotinê yanî hûn derfet mezin hene eger sîstema siyasiya Îran çû derfet bû Kurda hene eger neçû dubare derfet hene digot çawa yani min digot meselan Başûrê Kurdistanê Saddam Hussein sîstema siyasiya Iraqê ya rejima Be's 182,000 neferê Kurd enfal kirin 5,000 kes kuştin hezaran nefer newê cuda kuştin ama wextê Kurd lazim bû biçî dawaya mafê xwe yan danûstandinê digel Bexda bike çû lazim e hûn derfetek çêbikin planek çêbikin nexşergehek çêbikin eger sîstema Îranê neçî planên gu hûn biçin Îranê mafê xwe ji Îranê ew sîstema siyasiya nû bixwazin eger nikarin ew mafa jêbicê bikin lazim e fişar bikin fişarê serbazî fişarê siyasî fişarê dîplomatîk ser Îrana eger Îran çû sîstemê siyasî Îranê ew sîstema planên gu hebî eger ew neçû sîstema siyasiya dîke hat planên gu hebî ama min tiştekî wesa nabînim di nav hêzê Rojhilatê Kurdistanê lê mixabin ew pirsgirêkeke waqîî ye em vegerin ser rewşa Başûrê Kurdistanê niha yani li Başûrê Kurdistanê rewş aram e tu deng tune lê velê em dizanin ku Amerîka li ser axa Başûrê Kurdistanê amadekariyeke xwe xurt kiriye eger ev şer li Îranê dij Îranê wiha dom bike û Amerîka pêwîst bibîne İsraîl pêwîst bibîne di erdê de jî li hember pastaran li hember artêşa Îranê şer bike wê demê li gorî te rewşa Başûrê Kurdistanê wê çawa bibe li rastî de kak Ehmed yanî rewşa Başûrê Kurdistanê rastixwe peywendîdar e bi rewşa Îranê rewşa Îranê ji her aliyekî gorînek çêbî di navxwe Îranê de karî bi bandorî ser Herêma Kurdistanê yan ser Başûrê Kurdistanê dike ji ber çî me sinûrek heye di nav Başûrê Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê 580 kîlometr
ایران باندوریا خو یا سیاسی یا فرهنگی یا آبوری یا ارتشی سر عراق و هەرێمی کوردستانی هەیە. Yani sînorê bi herî dirêj yê Başûrê Kurdistanê ez bawer dikim sînorê aliyê Rojhilatê Kurdistanê. بله ڕۆژهەڵاتی کوردستانی Rojhilat û parçe Rojhilat û parçeyekî jî dikeve Îranê bi xwe. بله بله یعنی ئەو ڕسنورە ئەو سنوور ینی سنوورێکی مەزنە Belê. ji aliyê kiltûrî ji aliyê zimanîş ew lehcê soranî yani wekî dibêjît diyalekta soranî li Başûrê Kurdistanê û Rojhilata Kurdistanê yanî peywendiyekî xêzanî yan peywendiyekî kiltûrî dîrokî heye ew îş bandorêkî dîkî ye. Îranîş wekî dewlet wekî navenda biryariya siyasî bandoriya xwe ser Iraqê û ser Herêmê Kurdistanê hebûye û li hezalî ji berdewamî heye. Ji ber hemdê her rewşek ji Îranê bihête gorîn karîgerî rastexwe yan bandoriya rastexwe ser Başûrê Kurdistanê û ser Rojhilatê Kurdistanê dike. Benevîna me çeweka bandorî dike sîstema siyasiya Îranê eger bihête gorîn bandoriyeke mezin ser Herêma Kurdistanê durust dike. Eger nehête gorîn bandorî her durust dike. Ji her aliyekî bandoriya rastexwe rastexwe ser Herêma Kurdistanê û ser Iraqê çê dike. Çunke hejomona Îranê ser Iraqê yekcar zor e. Yani ew hegemoneke mezin e. Hegemoneke ideolojî ye ya siyasî ye ya dîplomatî ye erteşîş e. Li ber hemdê rewşa Rojhilatê Kurdistanê rastexwe yan bêjî Îranê karîgeriya ser Başûrê Kurdistanê heye. Benêrîna me têkçûna rewşa aborî, rewşa siyasî, rewşa asayişî di nav Îranê de karîgeriya li ser me heye. Wergirtinê mafê Kurd yan destkirtina mafê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê ji bandorî ser me heye û ser Bakurê Kurdistanê jî heye. Yani têkçûna rewşa Îranê eger Kurd cih xwe bigirin bingeya xwe çê bikin ji aliyê artêşî ji aliyê siyasî rastexwe bandorî dike ser Bakurê Kurdistanê ser Başûrê Kurdistanê. Yani sunûra Başûrê Kurdistanê di nav digel sunûra Rojhilatê Kurdistanê digel Bakurê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê nizîkey ser û 1000 kîlometre. 1000 kîlometre zor e. Ji her du aliyaş yani ji aliyê Bakur bi taybetî navça Urmiyê û ji Amako û Solmas û yani diyalektîş rastexwe wekî diyalekt wekî Kirmancî bi peywendî wa digel Bakur xurt in. Ji aliyê navçe wekî dibêjit diyalektê soranîş karîgeriyê xwe xurt in di nav ew navçeyê Mukuriyan de. Ji aliyê Erdelan, ji aliyê Kirmaşan û Xaneqîn û yani ev bandoriyeke mezin ser her du parça heye. Her sê parça ser yekdîkê heye. Ji ber hemdê rewşa têkçûna rewşa Îranê rastexwe karîgerî ser bandorî dikete ser ev her sê parçeyê Kurdistanê. Rojhilatê Kurdistanê ki xwe beşeke li Îranê Bakurê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê. Ama çawa Başûrê Kurdistanê bandorî ser zêdetir dike li ber ew Başûrê Kurdistanê statûyekî yani statûyekî serbixwe heye ji çarçevê Iraqê de. Ama sinûr nehete kontrol kirin. Ew sinûr mezin e. Navçeyê şaxewîn e. Kontrolkirina vê sinûra asan niye. Ji ber hemdê benêrîna min têkçûna rewşa Îranê rewşa Rojhilatê Kurdistanê ji aliyê pozitîv û negatîv bandorî dike ser Başûrê Kurdistanê. Peki eval doktor mesela em bêjin ev êrişên hewayî li hember Îranê dom kirin weke min got Amerîka û İsraîlê xwastin di erdê ve jî ser axê ve jî bikevin nava şer. û ji hêzên Başûrê Kurdistanê Amerîka bixwaze bêje hûn jî alîkariyê ji me re bikin em ji aliyê Başûrê Kurdistanê ve bikevin nava şer. Li gorî te helwesta Başûrê Kurdistanê divê çi be? Li rastî de ava Ehmed ew pirsyareke yanî wekî dibêjît asan niye. Lê min nêrîna xwe dibêjim çûka radarê Başûrê Kurdistanê ewan
استراتیجی خو هەنا بەرژەوەندی خۆ هەنا لێ پەیوەندیە باشووری کوردستانê digel Îranê de peywendiyeke stratejîk e heta vê gavê ama tiştekî dike heye peywendiyê başûrê Kurdistanê digel Amerîka da peywendeke stratejî ye ji her du alîye yani ew balans hatibû li piştî sala 2003 ew balans heye balanseke siyasî ya stratejîk ya artişîş heye lê eger Amerîka bixwazit fişarekî we ser wiha ser başûrê Kurdistanê çê bike benderîniya min hem zehmet e bo hêzê Kurdî hemîş asan niye piş li Amerîka bikin benderîniya min eger rewşa Îranê têk biçît hêzê Kurdî başûrê Kurdistanê ew hêzê çekdar ew çek bi destê waye taybetî ya lê aliyê pedekê û aliyê yenekê benderîniya min hawkarî dike bo benderîniya min ha Yani bu Amerika wê alîkariyê bikin. Eger sistema siyasî Îranê hate vegorîn Yani eger bibînin ku sistem wê biguhere tu divê wê alîkariyê bikin. Eger bibînin rewşa Îranê hatiye xirab bûye rewşa Îranê rewşa emnî vê gavê min benderîniya min dikin lazim e hûn bikin çunki eger navxwe Îranê gapek eger dirzekê mezin çêbû di navxwe Îranê de snûrekê mezin heye tu naçarî snûrê dijminê xwe dûr bikî çunki wekî min bas kir opozisyonê dike Îranê dixwazin ew snûr kontrol bikin bi zebra hêz naçar tu şer bibe yani qureya stratîjiya xwe bigwaziye bo cihekî dike ji ber hendê benderîna min dête tiştekî wisa dikirêt rû bide lê tiştekê din jî heye yani eger pêwîstî bi şerê ser erdê ve hebe derkeve yani mümkün e Amerika û İsrail nexwazin hêzên Başûrê Kurdistanê di aliyê leşkerî de ji wan re alîkariyê bikin lêbelê wê axa Başûrê Kurdistanê bi kar bîrin yani mesela bêjin li hember Îranê eger şereke ser erdê ve pêwîst ve bikin wê ji kê derê ve bi kar bikevin Îranê yani ji aliyê Efxanistanê ve alîkî aliyê Efxanistanê heye aliyê Başûrê Kurdistanê heye yani mümkün e axa Başûrê Kurdistanê bi kar bînin benderîniya min heva li Ehmed yani İran snûrê wî kî ye snûrekî Pakistan e başa snûrekî wî derya heye Xelîc û derya Erebî ye snûrekî wî Pakistan e snûrekî wî Efxanistan e snûrekî wî Türkmenistan e snûrekî wî Qezvîn e Azerbaycan e Tirkiye û Iraq û Herêmê Kurdistanê Iraq hawpeymanê wî ye Pakistan heta vê gavê hawpeymanê wî ye Efxanistan corek hawpeymanê wî ye Tirkiye hawpeymanê wî ye ji ber hendê benderîna min yani boşayeke mezin heye hêzê Kurdî eger sîstema siyasî hat vegorîn bawer dikim li Kurdistanê culekî serbazî culekî artişî dihêt encam da ji ber ku Amerîka jî li ser axa Başûrê Kurdistanê qasê em dizanin va demekî ye yani nêzîkê mehekî zêdetir e eweke xweya leşkerî Kurd çêkiriye bazekî xwe leşkerî Kurd çêkiriye ji ber vê yekê ez dibêjim li aliyê din eval ez ê re negirim dema me jî êdî ber bi dawî ve diçe şerê niha di navbera Pakistan û Efxanistanê de heye yani tu çawa dibînî gelo ew şer tu zanî rojekî derya vê şerê dest pê kir ew şer pêwendiyê xwe bi vê şerê li dij Îranê ve heye tune rastî heva li Ehmed yani rehendê vê şerî zor in rehenda şerê Efxanistan û Pakistanê şerê Îranê têçûna rewşa yani Cinûba Asya wekî dibêjin Başûrê Asya çend rehend hene benderîna min yek pizgirêkê mezin di nav ew navçê de pizgirêkî dîrokî hene pizgirêkî dîrokî ser snûra hene pizgirêkî siyasî yek qewmî hene ji pal ewan de pizgirêkê mezin heye bo rêgirdîkirina hegemona Çînê
یا هاگمونا چینه روش به روش سر جنوب آسیا سر باشور آسیا زیاد دبید اوش کی رگیری ویژوی هاگمونیا دیکه امریکایا او بنرین من تکتونا روشا افغانستان و پاکستان سر سنو رویدا yani ew ceng çêbûye beşekî wê hegemoniya karîgerî rastexwe dike ser Îranê erê karîgerî rastexwe dike karîgerî bandoriya rastexwe şer Asyayê welatê dike Asya dike benêrîna min ew bo ew drûstkirina vê têkcana asayişê vê navçê bo rêgirîkirina hegemona Çînê ye bo rêgirîkirina hegemona Rûsaya wisa dibînim vê gavê Yani tekiliyek yapa ecid becim yani taybeti yani şer di navbera Pakistan û Afganistanê da dest pê kir rojek çûn de jî êrişlember Îranê dest pê kirin û her wiha dema mirov li tekiliyê navbera Pakistan û Suudi Arabistan da dinêre Pakistan û welatê kendavê yên Erebê di dinêrin bêguman mirov yani nikare nefikire ku peywendiyê wê şerê bi Îranê va tune û Efganistan çiqa jî weke hevalbendeke Îranê pir baş neyê dîtin jî yani sîroreke dirêj di navbera Îran û Efganistanê de heye û Efganistan jî yani welateke feqîr e eger li hember Îranê êrişeke axêva çê bibe yani mümkün e pêwîstiya Amerîka û İsraîl bi wê axê jî çê bibe ji ber vê yekê jî niha da li ser Efganistanê zexteke tê çêkirin. Peki Öner spas dikim gotineke te dawî hebe ez bigrim. زۆر سپاس ئەڤەل ئەحمەد بۆ vê dîdarê بۆ vê derfetê بۆ vê میوانdariyê rastî ez dixwazim yanî ku te derfet bêjim yanî umêdwarim ke hîwa dixwazim hêvî dixwazim ke rewşa Kurdê me de Rojhilatê Kurdistanê ji hela lavê parçeyê Kurdistanê yanî serbixweyî û destketinê mafê siyasî û mafê qewmî me ji her alêkî Kurdistanê umêd dikim ke asayişa Kurdistanê û asayişa her parçeyekî Kurdistanê parêzraw be. Spas dikim. Heya careke Spas din bo te. bimîne xweşiyê de. Evalê nêja temaşevanên miromet em gihîştin dawiya weşanekê din me vê weşanê derbarê şerê ku niha li dij Îranê tê meşandin. Êrişê li dij Îranê tê meşandin û şerê ku di navbera Îran û Amerîka û İsraîl de tê meşandin. Bi kekê Doktor Huner ve me axifî. Em ê vê şerê bişopînin bêguman şerê ku niha li Îranê dimeşe guhertinên ku wê di Îranê da çê bibin bandorê sedî sed li ser rewşa be Kurda jî çê dike. Yani tenê li ser rewşa Kurdên Rojhilat na li ser rewşa Kurdên Başûr, Bakur û her wiha Rojava jî çê dike li ser hemû herêmê çê dike. Her rojê careke derbarê rewşa şerê ku niha li Îranê dimeşe de em ê weşaneke çê bikin. Hêvîdarim hûnê me bişopînin ji Arwar TV re jî bibin abone ji bîr nekin. Heya weşaneke din biminin xweşî de silav û hilbet.